Panteizma Baruch Spinoza. Spinoza filozofeki Hollandiye û Museviye. Ji hêla rêbazê ve meriv dikare bibêje ku akilperest e. Hinek gotinên wî ne bi dilê hahamên wê demê bûye û ji ber vê yekê jî ji aliyê sînegoga Amsterdamê ve hatiye afarozkirin. Li gor bîr û baweriya Spinoza tekane cewher heye ku ew jî Xwedê ye. Ew cewher pispor e û ji bilî xwe ne hewcedarê tu tiştî ye. Ew cewher sebebê xwe ye û sebebê rasteqîn ê temamiya heyîna ye. Hemû heyîn jî bi awayekî bi vê nevê jê derçûne. Heta vê xalê wekî farabî difikire. Madde û rih wekî dûr yên an xweyakirinên vê cewherê ne. Spinoza di daviyê de gotiye ku gerdûn û Xwedê heman tiştin. Ango feraseta panteîzmê parastiye. Xwedê bi dor û li gor rêzekî hemû heyînan kiriye heyîn. İradeya azad tune û divê meriv bi xwezaya xwe bizanibe û li gor xwezaya xwe tevbigere. Gelek pirsên wî yên tevlî hevene. Mesela pirseka wî wiha ye ku gotiye em bibêjin ku ez di kirinên xwe de serbestim. Gelo ma ez di hilbijartinên xwe de jî serbestim. Ê baş e Spinoza çi gotiye? Gotiye ku tiştek çukasî zaf were têgihiştin di aqlê meriv de jî hewqas zaf dimîne. Mirovê herî bi hêz û serbixwe ew mirov ku ketiye bin îradeya aqil. Erdem ew e ku meriv li gor aqil tev bigere. Gotinên Paul yên derheqê Peter de ji bilî Peter rê li naskirina Paul jî vedike. Felsefe gelemperîkirina matematîkê ye.